Gelekê me êdî ji rê derketine. Gelek em xweyîtî li gencê xwe dikin, li wan şîret dikin, li wan nesîhet dikin. Bi du kelîma ya genc kêrê xwe derdixê ya sîlehê xwe derdixê. Gelek em millet berê xwe bide Xwedê. Çara me Xwedê ye, çara me limêj e, çara me camî ye. Her roj em nikarin gencê xwe em bêxine axê. Her roj em nikarin bi qetlîaman em şiyar bin. Yazix nîne ya. Qismek tefecî, qismek diz, qismek namûssiz, qismek bêîman. Îdî bes e. Memleketê me memleketê İslamê ye. Memleketê aliman e. Memleketê pîsîtiyê nîne. Geleke pêşiya pîsîtiyê dewlet jî bigirê, millet jî bigirê. Em hemî xweyîtî li xwe jî bikin, jin û zarê xwe bikin, mala xwe bikin. Ya vîjdan heye, merhemet heye. Ev gencê tan em çand têxine binê vî axê. Tu riyê du kelîman da, tu riyê du zarokan da. Yazix nîne ya. Ji bo Xwedê xweyîtî li zarê xwe, ji bo Xwedê berê xwe bidene rêya Xwedê. Çare ev e, başka çare tune. Wellahî siba bilîs wê ji me hemiyan re bibî zehîr û zemberek, her kes wê memleket terk bike. Ji bo Xwedê xweyîtî li xwe bikin, zarê xwe bikin, mala xwe bikin. E'zem Allahu ecre.